Li şerzane helbesta Kurdî arjen arî de çend hevokên derengmayî. Çûyînek bêvegere mirin, loma jî yê ku çêja wê dike weke zilindarê bêvegeriya wê bi xwe ye. Çûyînên bêveger heke bêwext be bêtirîn dê êşîne mirovan. Îja rêwîtiya te jî bê xatirxwestin di demek bêwext û bi awayeke bêbext de dest pê kir. Ji ber hindê koçbûyîna te ya ji vê dinyê bû pîzotek a girêj xurmê êzingên dara berûyên gundê çalê. Ku mîna ji îtûnek omeriya ve pengizî be hema wisa li ser dil û hinavê min hatibe me xelbûyîn bêna ber me hejand, me êşand û cegera me sotand. Ma nezûbû ez benî dibêjim para miriyan ji bîrkirîne. Min negot amîn tu qet nayê ji bîrkirin. Çawa ji bîr bikim ew cihê te yê rûkenî, gotinên te yê henûn, rîstê helbestên te yê xweşhûnayî, mirovhêz û çiyayî. û her wiha çîrok, vebêjî û hevbîstînên te yê ku weke hêkên di nava rûnê zeytûnê de raqeliyayî, taemxweş û çêjdayî. Dibêjin alî helbestvanê serhildana Kurdan bû. Wî mêranî li hemberî dijmin pênûsa xwe şer kir û dilê Kurda şa kir. Ew şêrgeleyekî penûşçekdar, şervanekî çiyayî, evîndarê welatê xwe û axperestekî rîkdar bû. Loma jê arjenê hêja rîstên xwe kiribûn tov û reşandibû nava axa Kurdistanê. Di himbêza axê de min çavê xwe vekir, diya min ax, şîrê min ax, pêçeka min ax, kur migekim ji betnê axê xwarina min ax, axe ax. Bi ku ve biçim, bi ku ve biçim li te vedigerim. Gelo ve çend kesoke mîrê helbesta Kurdî arjen arî bibe nisbê vî gelî ku riyê wejeya wan spî boz kiriye. Mixabîn di birêkirin û binakirina wî gorwîştê hêja de ku îroj li goristanekî kêrker û li ber guhên zirbajarekî weke Amedê Razayî ye, bêgel û bêdeng hate veşartin. Lewra em deyndar û sûcdarên şervanê çenda Kurdê arî bixwene ku me tembiya wî paşguh kir, ji çiyayê wî destberdaşt. Lewra ev şaîrê çiyayê bixwe bû ku qaş û tenbiya xwe li me kiribû û wiha gotibû di helbestek xwe yê rîst zêrîn de yan li kendalê dil bikole. Yan jî li perên xewleçiyayekî şerme şaîrek çiyayî da hejin gornê li goristanekî gelker li ber guhên zirbajarekî. Di heyran û şervanê wejeya zimanê Kurda yo, şervanê helbestnivîsa axperest o. Ez ê te qet ji bîr nekim. Ji ber ku ez bi helbestê têm bûm hezkiriyên gud û navçe û bajarên welatên xwe. Ez bi helbestên te sermest bûm ji hilma gul û nêrgizên welatên xwe. Ez bi helbestên te bûm rêzdarên serok û mezinên welatên xwe. Ez bi helbestê te têgihiştim çêja xurekên welatê xwe. û ez bi helbestên te bûm aşiqê çiyayên welatên xwe. Çar bajarên qedîm di helbestên cenabê te mîna kevir mifteyên di diwarê qoziyan de hatibe danîn wisa bi giranî cih girtibûn. Mehebat, serhildan û dewletbûn û têkçûyîn bû. Helepçe xuşkên Hiroşîma û Nagasakî komkijiya kimyewî yan ûjen bû. Dêrsîn bajarê berxwedêr, serhildêr û mişexteyîn bû. Amed paytext û bajarê te yê rastexîn bû. Ez benî xwezî min karûbiya mistek ji temenê xwe diyarî te kirûbûya da ku tekarên xwe yê nîvcewmayî biqetandibiya. Tirsa te hat berderî û mirinê got merheba ji nişka ve di demek bêwext û bû şêwazek bêbext e. Netqediyan û sevîman sê berhemên te yê giranbuha, rojnivîska serhildana Şêx
Homeros'e hemdem u biraninin minimal. Edi zamanlarla dil bukule peynus hiç hebire. Pişti çölgüna teyi hatır be hatır hastunu be veger çeja helbesten te seyumayi kal tar u zipi zpa dinavar u pene beremente de usa sütukhwari ravestiyane. Bibihize lo bibihize قدوم شکستنك یکجار دليشن روترشن و زور خمگینن احوالين خوينارين تا چی بيجم لچوناتا از گوري من ببخشين لو ببورا مير شعرا سر هلدير دكارم تني بگوهرتنك بچوچك دناوار استن هلبستك تدا بقدينم ووسا كوب بيونس پوشماني لسر كاغز خمگينيه كتا هاتيان بسن من حزج تكر لدو هر کوشبری پرتر